Dema Amedê saet 15:15 û li gor dema Brukselê saet 14:15 hûn di Radyoya Dengê Gel de dikarin guhdarî bikin. Dengê Gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeya na Radyoya Dengê Gel dem baş îro 24 Gulanê 2025 Şemî li Brukselê saet 14 li Amedê 15 gudarên hêja me nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Di şexsê rêhevalê Rêber Apo de wî soz û peymanî careke din. Endama Konseya Serokatiya Giştî ya KCK'ê Sozdar Avesta qala yek ji kadroyên pêşengên PKK'ê Alî Haydar Kaytan kir û got, Hevrê Fuat ji bo ku pkk bikîne vê astê gelekî ket da. Sozdar Avesta destnîşan kir ku di serdemeke ku li Kurdistanê qirkirin û komkujî pêk dihatin de, damezrînerên pkk yên wekî Rêber Apo û Şehîd Alî Haydar Kaytan gelê Kurd hişyar kirin, ew rakirin ser piyan û kişandin ser xeta tekoşînê û got, Hevrê Fuat ji bo ku pkk bigîne vê astê gelek hewl da. Ji ber vê yekê îro pkk hevrê Fuat e, hevrê Fuat pkk ye. Rêber Apo de wî soz û peymanî careke din dubare dikim kî ev şehadeta mezin wê bibe serkeftinekî mezin, avakirina netewekî demokratîk ji bo ku em vê pêk bînin li ser xeta wî bê dawî nefes bi nefes wek wî tekoşînê bilind bikin. Tevgera Azadî yan jî wekî koma yekemîn dema hîna nû fikrê wê wekî meyandinekî ku çêbûn haveynê yekem ku hate avêtin ji Kurdistanê zarokê gelê Kurd ji Kurdistanê ê yekemîn e ku bi Rêber Apo re dest bi vê tekoşînê kir û ji ew roj hetanekî roja ku giha azadiyê û êdî bû malê tevahî mirovahiyê bi eşqeke mezin bê westandin di hemî qadan de destkeftiyê ku hatine avakirin û hatine çêkirin weke çawa ku ji tinebûnê hebûnê çêbikin û bi hemî awayî ji însanên ê ku hatibûn qetilkirin, hatibûn qirkirin, bêîradekirin, bêşexsiyetkirin, perçiqandin û her însanê wî beton hatibû rêtin, Kurdistan êdî li vê derê xeyalê wî bile meftûne hatibû nivîsandin. Îşte ev derketina bi Rêber Apo re bi pêşengtiya Rêber Apo û rêhevalê wek heval pê re ji nû ve careke din ew însanê mirî rih danê û zanebûn danê û rakirine ser piya û xistine xeta tekoşînê. Ji bona wî em deyndarê heval in. Em deyndarê wî ne ku însanekî wiqas alim ê wiqas zanist, xwedî îdeolojî, xwedî felsefe, xwedî coş û kelecan û bi eşqa mezin ku tekoşîn kir. Îro pkk hevalê Fuat e, hevalê Fuat pkk ye. Jin wê di meşta aştiya civakî de dengê xwe bilind bikin. Tevgera Jinên Azad TJA 31 Gulanê li qada Şêx Seîd a navçeya Sûr a Amedê meşa aştiya civakî pêk bîne. Aktîvîsta TJA'yê Çîmen Fîdan derbarê meşa ku wê bi hezaran kes tevlê bin de axivî. Çîmen Fîdan got, Xebatên me wê li tax, kolan, navçe û gundan heta 31 Gulanê bidome. Komeleyên jinan, rêxistinên civaka sivîl di xebatê de cih digirin. Em bawer dikin ku wê hemû jin li alî demokrasiyê de di van xebatan de cih bigirin û wê rojê tevlî bibin. Rola ku kapîtalîzm û netew dewletê li jinan bar kiriye li holê ye. Lê jin tu carî şûnde gav naavêjin. Bi salan e ji bo jiyaneke wekhev û azad li her qadê têdikoşin. Jin di esas de di qada tekoşînê de kirde ne. Fîden Çîmen Fîdan di dawiya axaftina xwe de ev tişt gotin, Saet di şazdehan de em ê li qada Şêx Seîd bên gel hev. Em bang li hemû jinên cîwan, aktîvîst, ekolojîk, ekolojîst, rewşenbîr û hunermendan dikin. Divê li dijî dijhiqûqiyan li qadê bin. Ji Stenbolê bigirin heta Şirnexê, ji Enqereyê bigirin heta Colemêrgê hatina jinan gelekî girîng e. Em hemû jinan di 31 ê Gulanê de vedixwînin qada Şêx Seîd. Canan Çalagan, Em ji Ronesansa jinan re amadekariyê dikin. Meclîsa Jinan a dem Partiyê bi rêxistinên jinan, baskên jinan yên partiyên siyasî, sendîka, karkerên jin re hevdîtin kirin. Canan Çalakan ya di van hevdîtinan de cih girt derbarê rola jinan a di aştiyê de axifî û got, Yên herî zêde ji şer bandor dibin jin in. Her wiha kirdeyên tekoşînê ne jî. Lêgerîna aştiyê ya jinan her tim berdewam kiriye. Ji bo çareseriyê jin her tim bûn kirdeyên damezrîner yên tekoşînê. Wek dem Partî perspektîfa azadiya jinê ya ekolojîk û demokratîk me tîne gel hev. Hem jin hem di siyaseta demokratîk de hem partiyên siyasî de hem jî di zemîna rêxistibûna civakî de xwe rêxistinkirina xwe ya xweser ava dikin. Guhertin ji rabûna pergaleke hezaran salî ya serdestiya mêr ji bo jinan jiyaneke wekhev û azad dihewîne. Em ji ronesansa jinan re amadekariyê dikin. Pêvajo pêş de jî pêvajoyên pêş de jî wê xebatên me hebin. Dê qadeke bê rêxistinî wê tu qadeke bê rêxistinî wê nemîne. Divê dewlet demildest gavan bavêje. Hevseroka İHA'da Colemêrgê Sîbel Çapraz bal kişand ser pêşketinên piştî banga Rêber Apo û got, pkk biryara fesîhê da. Lê heta niha dewletê gavên şênber neavêtine. Em ji ji ber wê nikarin wek pêvajoya aştiyê binirxînin. Divê zemîna baş bê avakirin û hewcedariyên pêvajoyê bên cî. Çapraz li ser gavên ku divê bên avêtin jî rawestiya û wiha dewam kir, Bêguman ji bo ev pêvajo baş bimeşe divê gav bên avêtin. Hinek rastiyên ku divê pêşiya wan bên vekirin hene. Ji van yek jî girtiyên nexweş in. Divê derbarê vê de sererastkirinek bê kirin. Wezareta Dadê di vê mijarê de zelal tevnagere. Girtiyên nexweş divê bigihêjin azadiya xwe. KATDER'ê kongreya xwe pêk anî. Komeleya Piştgirî û Çanda Piştevaniyê ya bi malbatên ku hezkiriyên xwe li axên kevnar winda kirine, KATDER duyemîn kongreya xwe ya asayî li dar xist. Kongre li salona konferansê ya Tahîr Elçî ya li avahiya Baroya Rihayê pêk hat. Di kongreyê de parlamenterên dem Partî, endamên Meclîsên Dayikên Aştiyê, beşdarên Platforma Ked û Demokrasiyê û gelek kes amade bûn. Hevserokê Komeleyê Ramazan Demîr wiha axivî, Meha Gulanê meha şehîdan e. Em jî şehîdên xwe yên destpêkê Hakî Karer heta Alî Haydar Kaytan û Riza Altûn bejna xwe li ber hemû şehîdan ditewînin. Em bi saya tekoşîna ku dane hatine vê derê. Di kongreyê de Dayika Aştiyê Adalet Çay axifî û wiha got, Em heta dawiyê li piştî Rêbertî disekinin. Ev bar ne tenê barê Rêbertî ye, barê me hemûyan e. Hevserokê DBP'ê yê Rihayê Mahmût Manas jî wiha got, Fedekariyên mezin hatin kirin. Me aştiyeke bi rûmet xwest û hê jî dixwazin. Gel baweriya xwe bi Birêz Ocalan tînin. Herî dawî endamê dem Partiyê Omer Ocalan axifî û wiha got, Em ê hewl bidin bibin layiqî mîrateya ji me re hatiye hiştin. Em ê paradîgmaya Birêz Ocalan li her derê reva bikin. Em ê ji her tiştî re amade bin. Di hilbijartinên ku bi yek lîsteyê pêk hatin de Erhan Akyilmaz û Makbule Yavuzer wek hevserokên nû yên komeleyê hatin hilbijartin. Sönmez, Pêwîstî bi koalîsyona demokrasiyê heye. Endamê Desteya Rêvebir a Navendî ya Partiya Çep a Keskan Nacî Sönmez li gel biryara Kongreya pkk banga Rêber Apo nirxand. Sönmez têkildarî mijarê peymana civakî ku di peyama dawî ya Rêber Apo de derbas bû kir û wiha dewam kir, Ev gavên destpêkê yên baş in, lê tenê xwedîderketina komîsyona parlamentoyê têrê nake. Pêwîst e platformeke hev. beş a berfireh bê afirandin. Kengê siyaseta demokratîk hêz bi dest xist, desthilatdariya siyasî bi argûmana terorê ev terorîze kir. Hema hema her kesê li dijî derdiket ketin nava lepên terorê. Eger pêvajo bi vî rengî dewam bike ez bawer im ev argûman êdî ji aliyê desthilatdariyê ve nikaribe bê meşandin. Ev yek wê hem ji bo tevgera siyasî ya Kurd hem jî ji bo hêzên siyasî yên demokratîk ên li Tirkiyê firsendek girîng girîng e. Em di wê baweriyê de ne ku divê em bibin barhilgirê xebatên siyasî û civakbûna aştiyê. Ji Derya Reş heta Egeyê û ji Egeyê heta Tirkiyê xurttir bikin. Rîskên vê pêvajoyê jî hene û ji bo firsend ji deşt ji dest neçin divê tekoşîneke hevpar bê meşandin. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.